Girtina nûçegihanê Arke Berzan Hesên ketiye di roja çaran de û hên çarenivîsa wî nediyar e. PYD jî di siyasetê xwe yê girtin û revandinê de berdewam e. Di roja sêzdeyê vê mehê de demjimêr 12.5 roj gropek ji çekdarên PYD baskê PKK li Kurdistana Sûriyê nûçegihanê Arke Berzan Hesên ji nava bajarê Rimêlan revandin û berev cihek nediyar ve li gel otomobîla wê birin. Berzan berî niha jî du caran hatibû girtin ji aliyê çekdarên PYD ve paşî serbest hatibû berdan. Nûçegihanê Arke Berzan Hesên di meha borî de seredana Başorê Kurdistanê kir ji bo karê xwe û di nehê meha Nîsana borî de xwast vegere Rojavayê Kurdistanê lê çekdarên PYD li dergehê Sêmalka ew car din ji bo Başorê Kurdistanê vegerandin û rê nedane vegerê mala xwe li Girkêlegê. Berzan Hesên di sala 1975 de li Girkêlegê ji dayîk bûye û bavê çar zarokan e û ji ber karê wî ya rojnamevanî gelek caran rastî gef û astengiyan hatiye ji aliyê çekdarên bi ser PYD ve ku berî niha jî ziyan gihandibûn otomobîla wî û li ser dîwarê mala wî gotinên xirab û gef lê dixwarin. Li Kurdistana Sûriyê piştî guh Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD baskê PKK bi hemahengî li gel rejîma Esed milîsên çekdar ava kirin û dest danîn li ser Rojavayê Kurdistanê bi darê zorê bi dihan rojnamevan û çalakvanên Kurd ji aliyê milîsên wê ve hatin kuştin û revandin û eşkencekirin û jiyana siyasî û rojnamevanî bin pêkirin û tenê dezgehên ragihandinê yên bi ser PYD û siyasetên wê li dijî gelê Kurd û proja netewî karê rojnamevanî dorî rastî û mirovahiyê kar dikin.